Gavên wî sivik in. Di tevger û karê xwe yê rewşenbîrî û hizrî de pir berhem e. Helbezvan tengezarê Marînî ji dayîkbûyê bajarê Tirbespiya Rojavayê Kurdistanê ye. Li sala 1978 bû cara yekê Marînî bo xwendina rojnamevaniyê dihê Almanya. Piştî 5 salan vedgerîte ve Rojavayê Kurdistanê. Lê 20 salan piştîhingî li sala 1996 careka din bi hevjîn û zarok ve dihê Almanya û li Hanûver a kincî dibe. Almanya mala min e, Tirbespiya Kurdistan welatê min e. Bûye mal nebûye welat. Belkî nikarimin bijîm lê ez hejwê fezaa ya hunerî ya kevin di bîrdankem de ez jê hez dikim gelek cara ez ditirsim ku ez vegerim. Ez tirsim ez wê ciwaniyê nema bibînim. Ew ciwaniya di xeyalam de ez nebînim. Di van salên dûr û dirêj de bû careka tenê jî tengezarê bi sedema bîr û bawerên xwe tengezar bûye nikariye bizivirîte Rojavayê Kurdistanê. Ya min tu dîtî û min tu nedîtî. Vê rojê bi tenê me li kolanên mijgirtî niha ne ew dema deka wera ji kerbata diçim û têm bibêje de wera dema wê ye bibêje ya min tu nedîtiye de wera. Helbest û dunyaya xweş û ciwan ya lêkdan û hunandina dîmenan bi peyvan. Biyavê serekî yê karê wî ye, lê wî wergêran û gutar û nivîsînên hizrî û rexneyê jî hene. هەلبەست الجەمە وەکو دیرۆک ژێ قۆناغا دیرۆکی هەر کەڤن ژێ قەول و بەیت و سەبەقەیەن ئێزدیان حتا بگێ مەڵای جزێری حتا بگێ نو و بتایبەتی یەک و نۆ ڕاشنێ کورمانجی ئەگەر ئەس بەحس بکەم میر جەلادەت کەمیڵان بەدەرخان قەدری جان و ڕەشیدە کورد و ئەو gelek yani gelek çanda da gelek kultura da jiyan baş nivîsin. Yek û gelek zimana binivîsê û serpêhatiya wê hebe xwedina wê hebe dikarê bigihîne astayekê. Têkeliyên tengezarî di asta Rojavayê Kurdistanê tenê de asê nemayne. Wî digel Kurdên sertaserî Kurdistanê peywendiyên rewşenbîrî û pêwîstiya bi wan peywendiyan dîtiye û li ser wergêranê pêşniyazên wî jî hene. Kurdî pêwîst e bê wergerandin bo Kurdî hemî cora janrên yê edebiyatê jî bêne wergerandin lê wekû nimûna helbest jî got divê bêne wergerandin ji ber ku yek bizan bê huneriya wê berbikû veye ya cîhanî berbikû veye ku ez ji dêvla hikûmeta Herêma Kurdistanê bana ez ê li her welatekî komek wergervana bibînim ez ê bêjim tiştê me wergerîne wan zimanê ku hûn tê de her yekî ji wan zimana wergerîne bo Kurdî û ji Kurdî wergerîn bo wan zimana. Xwendevanê Ewropî dê bixwaze berhemên Kurdî mîna klasîkên helbestên Kurdî bixwînin. Malay Cezerî û Ehmedê Xanî hatine wergeran bo Almanî hinek jê Doktor Kemilan Bedirxan wergerandiye hê di salê 1913 wa de û 23 de û hinek jê hatman 1889 wa tiştek kulî wergerand yê Malay Cezerî wa. Lê bi rastî yê ku Malay Cezerî wergerînê Almanî divê gelekî zîrek bê di tesewufê de gelekî zîrek bê di felsefê de û bi taybetî felsefa Sehrawerdî. Nîgarkeşî aliyekê dinyê behredariya tengezarê Marînî ye û kêm kes dizanin bi tiliyên wî tabloyên xweş hatine kêşan lê helbest evîna wî ya pêşiyê û dawiyê ye. Ez behwar dikim ez nikarim dest şiarê berdim ji ber ez hez ji zimanê tîr dikim û di şiarê de hemî tiştî yek karê derbibirê bi wî zimanê tîr felsefeyek karê yek hizir karê yek dîrokê karê yek jî û ya herî giring bo min huner û ciwaniya di helbestê de huner û ciwanî yek karê gelekî bi peyva renga birêsî. Şeir wilo ji destpêkê ve ez bi stranê digel stranê me
مەزم بووم ئەژی زاڵکی شقیە بووم کێفە من لە کۆلانی ژسترانەوە دەهات و لەبەروا دەنگی ئاڵام و تەمە و سایدیوسف وا وەختاکۆ ئاوازدانی منژی جارنا گوتن لەبەردانی پەرشە وشاندن وێ دلا بسکینسیە سەردان ملا تۆرا مخالف سلسلە مارینی دل و مجیوی بو کردستان دلوه او کار دکه ji aliyê saziyên miletê xwe ve ji bo kar û berheman xelat standine lê pêşkeftina hizr û zanîna gelê wî yê bêdewlet li gorî wî xelata herî mezin e. Sinaşîn û Rûdaw, Almanya.